16. Mezinahî, Aha eve ye xîveta Xwedê di nav mirovan de. Aşkerakirin 21, 1, 4. Gelek dem neborî, piştî me hizir derbarey Xwedê û afirandina wî ya gelek baş kirî. Wisa diyar bû ku arîşeya gunehê û mirinê em êkser birîne çepekê. Belê wek ku em berê xwe dideyne çîroka mezin a qurtalkirinê ya ku me pêk ve wergirtî, ez bi wê hîviyê me ku hîn hizir nekin ev e çepek e. Her ji destpêkê Xwedê bo me niyet kiribû em mezinahiya wî di plana wî ya seyr de bibînîn ya ku gunehkarên nejihe jî qurtal diket. Herwisa her ji destpêkê Xwedê niyeta wê çendê hebû ku kurê xwe bihinêrî da ku bo Xwedê ne niyasan bimirîtin. Sozên di peymana kevin de, qurbanên destûrî, her tiştekê bi erkê pêxemberan radibît wekû Îşaya û Hezeqiyêlî behs lê kirî. Li gel her tiştekê diyê di peymana kevin de cê becêkirina xwe bi rêka Îsayî dîtî. Ew hat da ku wê çendê bo me encam bidet, ya ku em çi cara netişiyayn bi xwe encam bideyn. Herwesa di encam de Ewî arîşeya gunehê û mirinê têk şikand û serê marî jî herişand. Belê ev çîroke jî berî 2000 salan bi dûmahîk nehat. Ez û tu yên hatîne gazîkirin da ku bibîne parçek ji evê çîrokê, 40 rojan piştî rabûna Îsayî ji mirinê. Îsa bo esmanî hate bilindkirin. Paşî mizgînî derbarê Îsayî, dîndeha jinê, paşayê kurê Dawidî li Urşelîmê dest pê kir û li hemî cîhanê belave bû. Herwesa ev e ji hîngê were ya berdewam e. Ji rabûna ji nav miriyan heta vegerandina Mesîhî, ev çîroke berdewam dibît. Her demê mizgînî berev cihekê nû ve diçît. Em yên hatîne gazîkirin da ku mizgîniya plana Xwedê ya qurtalkirinê bo yên dewr û berê xwe bibeyn, yên ku hêşta dihêne êşandin û hêşta guneh û mirinê de diberzene. Her çawa bît, ev e heta hetayê berdewam nabît. Peymana nû ya tijîye ji Suzan, wekû firîşteyan gotiye şagirdan berê xwe bidine bilindbûna Îsayê esmanî. Ew dê wisa vegerî te ve her wekû hewe dîtî diçû. Karên hinartiyan êk, 11, Îsayê vedigerî te ve. Gelek mesîhî li ser evan hîratiyên vegerandina mesîhî dihevranîn in, belê ew dihevran e ku ew dê hêt. Gelê dê heta hetayê li gel wî jît, ew hemî dihevran e demê ku ew divedigerît, guneh û mirin herduk dê li dûmahîkê bo heta hetayê hêne têkşikandin. Herwesa Iblîs û her kesê bi tûyf keftî dê rûbirî wan encamên dadperweraneyên xiyanet û pîlangîriya xwe dijî Xwedê bin. Herwesa ew jî dê rûbirî wê bin ewên ku destên xwe li nav çavên Xwedê radikin, baweriyê pê nayînin, bawer nakin ew bi tenê bes e, belê ewên ku milketçî Îsayî dibin dê heta hetayê li gel wî di wê afirandina nî de ya ku me di Îşaya de dîtî jîn. Li wî demê Îşaya 56 êkem nîşan derbarê ewan rojan daye me, em gopîtka ewê dîtinê di dûmahîk pertûka pertûka pîroz de dibînîn, aşkera kirin. Wekû em geşta xwe bi dûmahîk diînîn, bila bo demekî xweşiyê bi wê çenda li benda me bibeyn. Gelê Xwedê li dûmahîkê dê li gel wî jîn. Êdî bi guneh û mirinê jî xirab nabin. Bêyî ku dudilî û azar wan azar bidin, bêyî ku hizir derbarê hindê bikin ka çawa qenciya Xwedê bi dest vebînin. Gelê Xwedê dê li gel wî li jêr desthelata temamiya Îsayî jîn. Piştî hingî min erdekê nû û esmanekê nû dîtin, çunku esmanê êkê û erdê êkê derbas bûn û êdî derya jî nema. Min dît bajêrê pîroz Urşelîmanî yê amade bûy wekû bûkeka xemlandî bo zavayê xwe, ji esmanî jinik Xwedê dihate xwarê. Min ji textî dengekê bilind bihîst, digot, Aha ev e xîveta Xwedê di nav mirovan de. Ew dê li gel wan a kincî bît û ew dê bine gelê wî û Xwedê bi xwe dê li gel wan bît û bîte Xwedayê wan. Ew dê hemî rondikan ji çavên wan paqiş ket û êdî mirin nabît. Ne şînî û ne girî û ne êşandin jî, çunku tiştên berê derbas bûn. Aşkera kirin 21, 1, 4. Di evê dîtinê de Yuhennayî esmanekê nû û erdekê nû dît. Afirandinek anî. Bila evê nuke bi deynelayekî. Esman nabîte heta hetayeka diltengiyê nabît. Rûniştin li ser ewran û bêy armanc cengê bi jenê. Çend pitir ez pertûka pîroz bixwînim, ez pitir xakî qayîl dibim. Ku esman dê hebît. Ew dê cihekê pirî jiyan û xweşî bît yê ku hemî hestên me bi temamî beşdar dibin. Cara bihêt ku tu temajeyê rojavabûneka ciwan bikî yan jî çiyayekî befirîn, bi tenê li bîra te bît ku afirandineka nî dihêt. Heta ku em li wêrê bîn em baş tênagihîn ka ramana wê çi ye li wêrê bijîn û bi dirustahî xweşiyê bi afirandina Xwedê bibeyn. Afirandina nû jî dê bîte cihek ku metirsî û tirs û xemokî heta hetayê lê namînin. Eve ye mebesta Yuhennay bi êdî derya jî nema. Ez li Hawaii dijiyam. Ev ca demê piraniya hevalên min li wêrê tê digehin ku êdî derya li wêrê namînît, ew pîçekê dudil dibin. Erê em di çawa xweşiyê bi afirandineka bêyî siwarbûna pêlên deryayî û xwe li avêdanê yan jî melevangîrnê beyn? Eger tu wisa bi hizir bikî, bihêle ez pêkolê bikim tirsa te birawestînim. Di cîhana kevnar de yariyên avî gelek di berbelav nebûn, heta di nav kêman jî de yên ku dem bo wan core yariyan jî heyî gelek kêm diçûne di avê de, li şînê bû gelek xelkî derya wênekê bi metirsî û nenasyar bû. Ev ca li şîna hizir derbareyî hemî Xweşiya ew bê oqyanûs ku yariyan tê de bikin ji dest bidin, xwendevanên Yuhennay yên fêrî ew ê hemî metirsiya hatiye belavkirin bêyî hebûna deryayî bûyîn. Hestek bo me peyda dibît û di dîmahîk parçeya têkistê me de ew dê hemî rondikan ji çavên wan paqiş ket û êdî namirin, ne şînî û ne girî, ne êşan jî çunku tiştên berê derbas bûn. Tiştên berî nuke, hemî yên ku ji gunehê û mirinê tûşî keftinê bûyn, dê derbas bin, nefret bêyî vegeriyan dê berze bît. Herwasa em dê ewê çenda Adem û Hewayê li destpêkê li baxçeyê çaqî kirî, çerbînîn. Herwasa têbîniya wê çendê bike, ku em dê di bajêrê pîroz Orşelîmanî de jîn. Li bîra xwe bîne ka Îşayayê çawa afirandinanî û Orşelîmanî dît, wek ku dorêkên derbareyê heman tişt behs dikin. Yuhenna li dîv serkêşê xwe diçît û du tiştan wek ku hev dibînît. Wisa diyar e Xwedê ka kila sozê dibet û bi raberkî zêde diket. Eger em birawestîn û hizir tê de bikîn ev çende tiştekî gelek serincrakêş e û bi rastî jî wê rêka em karê Xwedê bi dirêjahiya pertûka pîroz dibînîn kur diket. Sozên Îbrahîmî, ew sozên bereketdarkirina hemî miletên li ser erdî bi xwe vedigirin, li wî demê ku me çi caran ew dîmenê soza cîhanê ji bîr nekirî, hêla sozê bo êk milet, êk xêzan, li dîmahîkê bo êk kes teng bû. Belê em li dûmahîkê berfirehiya temamiya soza Xwedê ya cîhanî di aşkerakirin de dibînîn. Ev caya ber aqil e ku Urşelîm, bajêrê ku gelê Xwedê û giringtir ji wê, cihê akincîbûna amadebûna wî, rojekê dê erdîhemiyê tijî ket. Çunku em dibînîn ku cihê akincîbûna Xwedê dê heta hetayê li gel mirovî bît. Ayet sê. Sozên Xwedê çi caran bo êk milet yan jî êk gropê mirovan nebûn. Her wek ku Yuhennay berî nûke di aşkerakirin de dîtî, berxê Xwedê ji hemî hûz û ziman û gel û miletan xelik bo Xwedê kirîn. Aşkerakirin 5, 9. Çunku Xwedê dê li wêrê jît û her gefeka gunehê berz kirî dê hête jinavbirin. Ev afirandinanî dê ji wê hemî çenda em dişên wêne bikîn mezintir bît. Bi piştrastî ve ew ya dilteng nabît, belê dê ya ciwan bît wek ku bîkeka xwe bo hevjînê xwe dixemilînît. Tu dizanî ku di ewan çirkeyan de demê tu seh dikeye bîka xwe li rêkê diçî tu neşî hizra tiştekî ciwantir ji wê çendê bikî. Serbora me di afirandina nû de ya dê ya dilxweşker bît. Her çende em dê bîk bîn ne ku dê zava bîn. Çunku karê Îsayî Mesîh û Paşayê me em dê li dûmahîkê weko Xwedê niyet kirî li jêr desthilata wî ya temam û li wî cihê ewî bo me amade kirî û heta heta li gel wî jîn. Li vêrê û li dûmahîkê peymanên li gel Îbrahîmî û Yehûdayî û Îsraîlî û Dawidî dê cêbecêkirinê bi xwe ve bînin. Wekû dîndeha şahane bo heta hetayê serweriyê li gelê Xwedê yê qurtalkirî didet. Bi dirêjahiya evê pertûkê, me mecaziya daristan û daran bi kar îna û em şiyan çîroka pertûka bi temaşekirina sê darên rasteqîne kurt bikîn. Me di destpêkirin sê de dît ku Ademê û Hewayê guneh kir, demê ewan fêqî ji wê dara zanîna başî û xirabiyê xwarî. Evê çendî cîhan berev guneh û mirinê bir. Belê Xwedê êkser dest bi hinartina dûndeha jinê kir, ta ku nefretê berovajî biket. Weko em di Yûhenna 19 de fêr bûyn, Îsay ev çende kir û bihayê gunehê da, demê ewî giyanê xwe li ser dara xaçdanê pêşkêş kirî. Li dîmahîkê, li vêrê di aşkerakirin de em dara sêyê dibînîn. Eger em berdewam bîn li ser xwendina pirtûka aşkerakirin, em dara jiyanê dibînîn di naverasta evî bajêrî de geşê diket. Rûybarekî ku ji textê Xwedê dizêt evê darê av didet û dar jî jiyanê didete miletan, aşkerakirin 22, 1, 2. Her wekû ew destpêk, gelê Xwedê bû jiyanê dê her dem pişt bi wî bestin. Belê me dît ku em dişên baweriyê bi wî bînîn bo bexşîna tiştê em hewce, her wesa heta hetayê, dê me xweşiya bawerî pê înana wî û wergirtin ji wî hebît. Ev heye ew çenda em bo hatîne afirandin, bijîn û xweşiyê bi jiyana amadebûna Xwedê bibeyn. Ev ca, ev çîroke ne bi tenê çîroke em birînîne xwar û bo zarokên xwe bixwînîn. Ev e çîrokek e ku ez û tu hatîne gazîkirin ku beşdar bibîn. Îsayê got, Aha ev e ez her tiştekî nî dikim. Aşkera kirin 21, 5, Nuke, ew yê afirendeyên nû diafirînît, wekû gelek xelk li hemî cîhanê hîvî bi wê heyî, wekû qurtalkerê wan yê êkane. Her wisa ew gazî me diket ku mizgîniyê bo evê cîhana hêşta di guneh û mirinê de azarê dikêşît rabigihînîn. Me ew xweşiya hey ku bibînîn, Xwedê kar diket da ku nefretê berovajî biket û marî têk bişkênît. Pêdivî ye em mizgîniya serkeftina Îsayê rabigihînîn û cîran û hevalên xwe daxwaz bikîn, li gunehên xwe dûr bibin û baweriyê bi wî bînin wekû pêguhor û qurtalkerê wan. Ev ca evê pertûkê bidane û dest bi karî bike. Ewî gazî te kiriye beşdarî evî erkî bibî. Hizirên serekî di Xwedê niyasiya pertûka pîroz de, afirandina nû, paşayetî, peyman, dûndeh, çîrok heta nuke. Xwedê paşayetiyek afirand û ew paşa ye. Belê ewî mirov afirandin da ku pêşkêşiya wî di ewê paşayetiyê de bikin. Ademê û Hewayê ev gaziye red kir, ya ku berê wan daye gunehê û mirinê. Belê Xwedê soz da ku bi rêka dîndeha jinê marî têk bişkênît. Ew ê ku dîndeha Îbrahîmî jî ye, bi rêka xêzana Îbrahîmî û bi taybetî dîndeha şahaneya Yehûdayî, bereketên peymanê dabû evê cîhanê hên, çunku xelk hemiyê tometbar bû û ji hejî mirinê bûn. Qurbanên destûrê Mûsayî aşkera bûn, pitir bi aşkerayî pêdiviyatiya wan bi pêguhorekî bû, xizmetkarê azarkêş. Bi rêka xizmetkarî û karê giyanî Xwedê dê peymaneka nû danît û jiyana her û her di esmanên nû û erdê nû de bi gelê xwe dat. Îsa ew e yê ku bi rêka wî ev soz e dihête bi cih înan. Êkemîn car bi rêka mirina wî wekû qurbanê gunehê û paşî bi rêka rabûna wî ya serkeftiyane ji mirinê û serwerîkirina wî wekû paşa. Ev çîroka mezin dê gopîtka xwe bînît demê her qurtalbûyek ji her hûzek û zimanek û miletekî di afirandina nû de kum dibin ku li gel Xwedê heta hetayê bijîn.